Sala 2016 min dest futbolê kir û sala 2018 ez çûm muntexeb leyîstim. Bi rastî me gelek zehmetî dîtin destpêkê de no çawa keçik futbolê bilîzê bes malbata min pişta min bû dema min kir. Elhamdulillah em pêş jî ketin û ez niha li Ebana Liya Hîlal im û me par em Wasîfê dewrî derketin. Ez bi Amûdê re jî leyîstim sale salekê me dewrî stand. Ez sê cara hedefa dewrî Sûrî derketim û ez dewrî Naşîata de jî carekê hedef derketim, carekê Evdallah Eîba stand û bi Muntexebê Sûrî re jî ez Muntexebê Seyîdata re leyîstime, ez Muntexebê Naşîata re dîsa lîstime careke dî û Muntexebê Şabata re jî. Ez gelek cara derketime, ez çûme Siûdiyê lîstime, ez çûme Îmarat lîstime, ez çûme Libnanê lîstime. Vê carê min li Urdun lîstim dewriya Naşîata bi muntexeb re. Me çar muntexeb şarkandibû. Muntexebê Iraq û Iraq û Libnan û Sûriye û Urdun bû. Bara ewelên bi Iraq re lîstin û ya duwa bi Libnan re û ya siya bi Urdun re û ehnî nîhaî em Urdun dîsa. Em bi Urdun re leyîstin û mubara nîhaî bû bi rastî û ruxmî îsaban jî min bi serî gol bir û yanî digotin ino zehmet bû ino keçik bi serî gol bênê. Gelekî kêfa min hat ino sehafê li wir bûn û gelekî behsa golê min kirin. Em 24 keçik in. Em diçin dewriyê dileyîzin. Keçik niha teaqudat çêkirine Şamê jî anîne û li vê derê jî em li vê derê deribin tehdîratê xwe em derdikevin Şamê em tecemû em barê xwe dilîzin. Ewel jî êm em nadîk bûn em niha nefsa vê mecmûê ê nadiya me nikarîbû derkeve Şamê bi şarkênê. Ez bi Amûdê re lîstim û ez bi Cîhad re lîstim û bi Xabûr re jî du sal em leyîstin. Niha Hîlal Esisî ez bi nadiya Hîlal re me. Ev saleke wê çêbûye par em leyîstin merkeza dua derketin û îsal jî mê şarkên. Û timûhê min e jî dixwazim derkevim teaquda çi mir werin ez derkevim derve bilîzim û ez biherifim û ez pêş bikevim.